Yek ji dirûşmên Kurdistan 24 ev e ku me bibîne, xwe bibîne. Her Kurdek, her Kurdistaniyek li her derê hebîtin, dikarîtin xwe ji Kurdistan 24 da bibînîtin. Kurdistan 24 deng û rengê hemî aliyekê ye di navxweya welat da, ji derveyî welat. Gotûbêjekê digel birêz Sîrwan Hec Berkû, rojnamevan û rêveberê Dezgeha Arta ya Ragihandin û Geşepêdanê li bajêrê Bochum yê Elmanyayê dikim, derbareyê bandoriya Kurdistan 24 taybet li ser revenda Kurdî li Ewropa, li dervey welatî heya çend Kurdistan 24 bûye deng û rengê her çar parçeyê Kurdistanê yên diyasporayê bi şêweyekê giştî di dema heft salên karkirina raborî û plan bo salên dahatî û rojên dahatî. Birêz Sîrwan Êvarbaş, tu bi xêr hatî. Destpêkê dixwazim nerîna te werbigirim li ser bandoriya Kurdistan 24 li ser nerîna giştî li diyasporayê li ser revenda Kurdî heya çend Kurdistan 24 kariye Yanî bandoriya xwe dirust biketin, bibîte deng û rengê hemî kurdekê bê cudahiya aydolojiyayî. Êvarbaş pîroz be heftsaliya damezrandina Kurdistan 24 li hemû karmendên Kurdistan 24 û li bînerên û guhdarên Kurdistan 24. Bi rastî hebûna Kurdistan 24 giring e ji bo pirrengiya a ku di civaka kurdî de heye. Kurdistan 24 karî ta radeyekê vê vê pirrengiyê pêşkêş bike. Kamîreyên wê, mikrîfonên wê li diaspora li gelek çalakiyan peyda dibin, hene, nûçeyan vediguhezînin. Yanî Kurdistan 24 di van heft sala de Karîbû ji xwe re ciyekî di nav Kurdên dervî Kurdistanê de pêk bîne û hêviya Kurdên li dervî Kurdistanê ew ku Kurdistan 24 berdewam bibe çavkaniyek ji bo ji bo wan, ne tenê ji bo deng û basên wan lê her wiha ji bo ku bikaribin bîr û boçûna xwe li ser tiştên ku li her çar beşê Kurdistanê pêk tê pêk bînin di riya kanala 24 yek ji van kanalên Kurdî yên giring ku îro ro li Kurdistanê hene. Baş e. Kurdistan 24 li zorbeya welatan yanî amadebûna wan heye. Nuha bo nimûne li sibehî li Danîmarkê hilbijartin bi rê ve diçin. Hilbijartinên giştî bi rê ve diçin. Yanî şandiya Kurdistan 24 çûye wê derê, li wê derê dengê Kurdan digihîne. 11 Kurd wê derê beşdar in, namzed in di hilbijartinan de. Kurdistan 24 çi biketin ji bo dahatî ku bandoriya wê zêdetir bibe li ser diasporayê, li ser revenda kurdî bi şêweyekî giştî? Di nerîna min de berî her tiştî bê gerek Kurdistan 24 çalakiyên xwe berfirehtir bike. Yanî li hemû welatan karmendên wê hebin, bikaribin bibin yanî kaniyek sereke ji deng û rengên revenda kurdî li derve. A duyem ew e ku hêvî ew e ku Kurdistan 24 ji dervî çarçeweyê û munafesa hizbî karibe bêtir gava bavêje wek kanaleke netewî ku xema wê tenê ew e ku xwe bigihîne her kurdekî ne giring e alîgerê kîjan partiyê be yan alîgerê kîjan Koma siyasî de Kurdistan 24 karibe bêtir wek kanaleke netewî gavê xwe bavêje, di vî warî de davêje gavê xwe lê dikare bêtir be bi rastî û ji bo ji bo Kurdê Rojava bi taybetî yên li derve dijîn herwiha yên li Kurdistanê dijîn hêviya me ew ku Kurdistan 24 karibe bêtir çîrokên serketinê yên Kurdê Rojava derxîne derxîne ji wê çarçeweyan ku penaber in û qeyran li welatê wan heye ji ber ku diyar e ne tenê li Herêma Kurdistanê li dervî Kurdistanê jî Kurdên Rojava wek endamên gelê Kurd wek wan wek Kurdên ji beşên din gelek serketinên wan hene, çîrokên serketinê hene, yanî bîr û boçûnên wan ên cuda hene. Hêviya me ew ku Kurdistan 24 karibe bêtir balê bikişîne li ser wan van salên pêş. Zor baş e. Têbînî û pêşniyarên te li ber çav werdigirîn. Kar li ser van karane dikin di dahatî de ji bo gihandina zêdetir a dengê Kurdên me rojavayî bin, rojhelatî bin, bakurî bin, başûrî bin li her cihekî dîke hebîtin Kurd û Kurdistaniyan şêweyekî giştî tê gihandin. Te behsa Rojavaya Kurdistanê kir. Lê gelek car ji Rojavayê Kurdistanê niha jî rêgirî ji Kurdistan 24 tê kirin. Serbarê vê yekê ku peyameka niştîmanî neteweyî heye. Yanî çima ev rêgiriya li Kurdistan 24 bên kirin di demekê de? Bûyerê wek xwe ji bo bîneran vediguhêzin. Bi rastî Kurdistan 24 ofîsa wê ya li Qamişlo di salên dawî de karek gelekî giring kir. Peyamnêrên Kurdistan 24 li li her deverê bûn, li Efrîn û li Kobanî û li Cezîrê bûn, li Rojava, li Reqa bûn, li Dêrizor bûn, di şerê li dijî DAIŞ de amade bûn, karekî gelekî giring kir. Bi rastî lê xebata ekîpa li Rojava bû qurbaniya yanî qeyrana di navbera di navbera partî û pkk de mixabin û gerek ev yek nebe. Gerek Kurdistan 24 karibe bi azadî li Rojava xebata xwe berdewam bike. Girtina ofîsa wê gaveke şaş bû. Hêvîdar im ku Rêveberiya Xweser ji biryara xwe paş ve veger û derfetê bide Kurdistan 24 wek wê wek kanalên din wek Rûdaw ku karibe li Rojava kar bike. Di heman demê de hêviya me ew ku Kurdistan 24 nebe şaşak, nebe platformek ji bo gurkirina qeyranên di nav Kurda de, dûr keve ji van qeyranên munafeseya hizbî ne li ser pişta Kurdê Rojava pêk bê wê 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 gelekî bi sûd be, wê gelekî bi fêde be û dawiya dawî li devera ku azadiya ragihandinê lê tune be ew dever nikare pêş bikeve. Ji ber wê yekê hêviya me ew ku Rêveberiya Xweser destûrê bide Kurdistan 24 û Rûdaw û hemû kesên ku dixwazin li wê derê kar bikin li gor şert û merc û qanûnên deverê kar bikin ku karibin kar bikin û hêviya me din jî ew ku Kurdistan 24 bi rastî Kurdê Rojava derxînin ji çarçoweya munafeseya hizbî ku carê hebû lê di van mehên dawî de diyar e ku guhertinek berbiçav û îcabî çêbûye. Em piştgirê vê van guhertinan e lê diyar e ku hîn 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 gavin bêtir lazim e ku bên kirin ji bo ku Kurdên Rojava xwe di vê kanalê de bi şêweyekî baştir bibînin ji dervî milmilaniya a hizbî ku carê hebû li Kurdistanê. Zor baş e. Niha teqenî, teknolojiya pêş ketiye li ser astê cîhanê. Gelek application hene, her kes dixwazîtin wêneyê xwe, suretê xwe belav biketin, di her applicationekê de hebîtin. Lê dema Kurdek yan mirovek di muessiseyekê de, di damezraweyeke wekû Kurdistan 24 peyama xwe digehînîtin, peyam bi bandortir digehînîtin. Kurdistan 24 yanî çi bernameyek hebîtin ji bo Kurdên diasporayê ku bixwazin peyama xwe ji rêya Kurdistan 24 bigehînin û peyama wan bi bandortir bîtin. Di heman dem de Kurdistan 24 bi bandortirîn kar li ser hem Rojavayê Kurdistanê bike hem jî li ser diaspora ev şêweyekî giştî biketin. Bi rastî diaspora hêjayê ku Kurdistan 24 ne tenê Kurdistan 24 hemû dezgehên û kanalên Kurdî giringiyê bidin wan ji ber ku hêzeke gelekî mezin a Kurdî li derve heye li welatên weke Almanya, li Swêd, li Holenda, li Danîmark, li Fransa, li Amerîka yanî heta niha ew giringî wek ku pêwîst nehatî dayîn ji bo ji bo diaspora bêtir kanalên Kurdî mijûl in Yanî ew kêşe û bûyerên ku li Kurdistanê diqewimin, hêviya me ew Kurdistan 24 bi rastî navendên xwe li Bruksel, li Berlîn, li li Parîs, li Stockholm, li Kopenhagen, li Washington vek û bêtir bêtir kar bike, taximê xwe firehtir bike, mezintir bike ji ber ku Kurdên derve pişteke gelekî xurt in ji bo Kurdistanê û di rojên teng de Kurdên diaspora piştrast kirine, misoger kirine ku ew bi rastî pişt in û gerek di rojên xweş de mirov bêtir piştgiriya Kurdên derve bikin ji bo ku di rojên ne xweş de ku ser Kurdistanê tên Kak Sîro, mebesta te ev e ku 24 di demê borî de weke pîwist nekariye dengê Kurdên diasporayê bigehînin, lê di plana dahatiya Kurdistan 24 de bît ku dengê Kurdan bi baştir bigehînin, çîrokên wan bigehînin, Gilew gazindên Kurdên diasporayê bi şêweyekî giştî bigehînin hem Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê hem jî bigehînin desthelatên welatên wan yên welatên Ewropî yên diasporayê bi şêweyekî giştî. Sedî sed yanî li gor derfetên xwe Kurdistan 24 kar kir lê diyar e hêviya me tim ew ku bêtir bike bi rastî û derfet hene îro ro te behs kir Teknolojî pêş ketiye, ew mesrefa zêde ji bo karê ragihandinê nema lazim e. Di riya înternetê re wek niha mirov dikare pexş bike, satelayt erzan bûne. Yanî Kurdistan 24. Hêviya me ew e ku karibe bi rastî bêtir firehtir bike karê xwe li derve, giringiyeke meztir bide diyaspora, ne weke tiştekî ku mirov dike ji bo dilxweşiyê lê tiştekî ji bo ku mirov dike ji ber ku pêwîst e mirov bike. Ji ber ku nifşekî nuh li vê derê çêbûyî, nifşeke zarok li vê derê, zarokê Kurdan çêbûne, zarokê zarokê wan çêbûne li zanîngeha û di nav partiyên siyasî de û di di navendên zanistê de û ê civakî de û rewşenbîrî de cê xwe girtine. Gerek dengê wana bêtir bilindtir bibe û bêtir bigê Kurdistanê ji bo ku karibin bêtir ew diyaloga di navbera Kurdistan û derve de di riya Kurdistan 24 de çêbibe. Her hebî birêz Sîrwan Hec Berko, rojnamevan û rêveberê Dezgeha Arta ya Ragihandin û Geşepêdanê li bajêrê Bochum yê Elmanya tu digel me bûyî. Gelekî spas birêz Sîrwan.